Şehîd giyanê xwe bexit ket bo rizgariya gelê xwe. Lewma me ferz zaniyem helbesta şehîd bûm. Ez divê yada xemgîn de dubare bikeyîne me. Şehîd bûm. Kesekî hêja bûm li nav gel û welatê xwe. Mirovekî sade û dilpak bûm li nav dost û hevalêt xwe, rastgû bûm digel û beramber gelê xwe. Agir û asin bûm li hember dijmin û dagîrkerêt gelê xwe. Dema nehamet hate ser welatê min, Nehêla rûn mexar li mal xîreta min. Ev e çi ho bin wan çi dibêtin hey hewar Xwedayê min. Nahêlin em bi aramî bijîn hemî dema hêrişa tîne ser gelê min. Şehîd bûm û min dizanî ev e çi dirundin e. Neviyet Ebû Cehl û Umeyye ne. Kurê Qehtanî û Hemşa ya dîş nabêjim. Tawanbar in dujminêt Xwedayê û ebdêt Lat û Uzze ne. Dujminêt me zor in Osmanî û Sefewî û Efleqî ne. Hemî şoreş û serheldana jî em Kurd wekû kewê qefesî ne, bo piştayê ku du xencerê jehrawî ne. Şehîd bûm guleka geşa esmanî me, gelekî kêfxweş im. Belê nav xweşdiliyê xwe nîme. Nizanim ewa es li ser şehîd bûy ka li nav destê reş in yan li nav destê spî ne yan şermûzar in wekû her car xakfiroş û şermûzarê di vî gelî ne. Şehîd bûm gehişt me hîwa û awatê dixwe. Şehîd bûm gehişt me hîwa û awatê dixwe zarokêt min emanetî vî gelî ne. Şehîd bûm gehişt me hîwa û awatê dixwe zarokêt min emanetî vî gelî ne. Heger ne wel mehşerê çi bersiva min nabî tu nîne. Hezar jiyanêk dî min heban. Hemî kûrî Kurdistanê û Serok Barzanî ne.